Wezareta Derve ya Rûsya ragihand ku şandeke Rûsî pilebilind ku ji hejmarek berpirsên Rûsî ji her du wezaretên derve û berevaniyê pêk dihat, bi Çênşînê Erebistana Siûdiyê re civiyan û rewşa navçeyê bi giştî û krîza Sûriyê bi taybetî guftûgo kirin. Wezareta Derve ya Rûsyê di daxuyaniya xwe de eşkere kir ku ew şanda Rûsî ya pilebilind ji her yek ji Alexander Lavrentiyevê şandeyê Serokê Rûsyê ji bo Sûriyê, Sergî Fîrşînîn cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê û nûnerên Wezareta Derve pêk dihat, seredana Erebistana Siûdiyê kir û li gel Mihemed bin Selman Çênşînê Siûdiyê re civiyan. Daxuyaniyê da zanîn ku di wê civînê de her du aliyan hejmareke mijarên girîng derbarî rewşa navçeyê bi giştî û doseya Sûriyê bi taybetî guftûgo kirin. Derbarî rewşa Sûriyê bi giştî Wezareta Derve ya Rûsyayê di heman daxuyaniya xwe de diyar kir ku di wê hevdîtinê de her du aliyan tekezî li ser gerentiya çareserkirina krîza Sûriyê li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 kirin û serbar kir ku mijara dubare avakirina Sûriyê û pêwîstiya pêşkêşkirina alîkariyan ji bo vê mebestê di civînê de hate guftûgokirin. Her wiha Wezareta Navborî ameje kir ku doh jî Lavrîntîv û Fîşînîn li Riyadê paytexta Erebistana Siûdiyê bi serkirdeyên Desteya Bilind ya Danûstandkara Sûriyê re bi serokatiya Nesr El Herîrî civiyan. Di civînê de her du aliyan bi hûrgulî dawîn pêşhateyên Sûriyê û asoyên çareserkirina krîza Sûriyê di zûtirîn dem de li gorî biryara navdewletî 2254 guftûgo kirin. Her wiha tekezî li ser yekbûna xaka Sûriyê jî hate kirin. Di dawî de daxuyaniyê got ku di wê hevdîtinê de tekeziyê li ser pêwîstiya avakirina Komîteya Destûriya Sûrî di zûtirîn dem de kirin û ku gaveke giring ji bo destpêkirina çareserkirina krîza Sûriyê.